Belê êvar baş Dilbixwîn. Niha ez ê li kampa Kewragoskê me. Jimarekî em bêjin baş ji penaberên Rojavayê Kurdistanê li vê dikê civiyayîne ku ser daxwaza Encûmena Niştimanî Kurdî ku xwestin dîtinekê bi wan re çêkin. Destpêkê de Dilbixwîn Serokê Encûmena Niştimanî ya Kurdî Brahîm Biro Gotinek pêşkêş kir, xwestin ku ji penabera gotin ku dixwazin ev dîtinê hanê berdewam bibin û têkiliyan bar çêkin. Hinekî li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê jî axivî û li ser siyasetên nû ê ku ENKS dixwaze bi cî bi cî bike û li vê dekê jî ana penaber pirsê xwe ji wa dikin. Dilbixwîn ez dixwazim kameraman hinkî ji atmosfîra Hevdîtinê biweşîne ana penaber wek got tê diyarkirin bi jimarekî baş li hazir bûne, kom bûne ana pirsa xwe ji serokê encûmenê Brahîm Biro dikin û Brahîm Biro ana ew jî berseva wana dide. Belê dengê serokê ENKSê Brahîm Biro nayê me nizanim kameran nikare kameraman nikare derbasî derbasî baş e em dixwazin deng bibîsin. Belê belê Dilbixwîn bi rastî em karin li vê dike jî ew kesê ku pirs kirine va ew ji li vir in pirsa xwe kirine. Ez dixwazim ji te pirsim te pirsa xwe çi kir ji Encûmena Niştîmanî Kurdî û tu çi ji wa dixwazî îro li ber te niye? Ez dixwazim bêjim wa ev deme ne demê civîna û demê ewan e. Miletê me heta kengî penaber bi? Sûrî penaber bi tê Kurdistanê, ji Kurdistanê penaber bi Çoropa, hemî ketin zikê masiya de. Ma ev encomane heta kengî bêje em ê bikî û bikî û bikî. Xwedê em ji gotina têr bî. Em xwazî tiştek ser erdê hebe, hebe. Te ev gotin ji war got? Ev gotin berfet nîne ez nuha ji we re bes ez dengê xwe gihînim wa qenata Rodawê bila bes va awa ji me re bikin. Xwedê em ji va têr bîne. Belê, tu çi dixwazî bêjî? Xwedê ez dibêjim bes e yanî em li va dera em penaber bûne û ereb nefta me dixwin. Bes e êdî. We çi daxwazên fermî bi rengekî resmî we ji wa kir yanî Encûmena Niştimanî Kurdî li ber we ye û nav we de ye? Xwedê me tu sualê ji wa nekiriye. Me dereng em hatin me tu berfer nekir. Tu kerem bike vê dekê kerem bike kerem bik. Tu çi dixwazî bêjî? Xwedê tiştê dixwazim bêjime wana ke inu em ji encûmena xwe yê neştîmaniya kurdî em bê xîlafetê xwedê ne terefekî. Besa miletê me yê Sûrî li ji welatek dinyayê de nema ku penaber lê nebû. Xîlafetê xwedê ne terefkî heke we tiştek ji me re kir dilekî safî bikin. Bi rastî çi derbe ku encûmena neştîmaniya kurdî Dirûnê hêviyê me gelekî pêrê ne. Bes wextê ku civîna de dirûnin û natefqin bi rastî gelekî em pê war diçikihin. Em dixwazin tiştekî ser erdilwaqe bikin. Serokê Serokê Encûmenê çi ji we re got? Soz dan we tiştek? Xwedê got em ê bikin û em jî bi rastî em bi hêvî ne ji we. Bes em dixwazin tiştekî rastî ji me re bikin. Ûn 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 rola yanî rola ENKSê Yanî nûnerê ENKSê li kampê hene. Hûn rola vê ENKSê li va kampa hûn çawa dibînin? Xwedê em pê ne razî ne. Çima? Em pê ne razî ne. Yanî çi însan bê heta ne encûmen jî bê tiştê bê ez û ez û ez û ez û tiştekî ser edlwaqe ji penaberê me û laceyê me re neke mana tu sîqeta me nema. Yanî yanî Encûmena Niştimanî Kurdî li vê dike nûnerê we Kar ji bo we nakin tenê gotina ji bo pêşkêşî we dikin? Kar dikin bes ne ew bêjê karê mezin yanî kar dikin bes ne karê ew dibêjê yanî penaber pê razî ne. Tu wekî jinekî kurd ji alî xedemata çawa ye yanî xedemata ji we pêşkêş dikin? Xwedê xedemata feqîra ne ji wan e, ji munezemata ne, ji rexrêwayê dî ne bes yanî tiştê ku gotinê ji wa tê dibêjin bes ew ne mesûlê xedemata ne ji me. Belê gelek spas. Dilxwaz Dilxwaz eger tu li min guhdarî kî ez dixwazim hinekî em hinekî hinekî biçî nêzikî civînê ka li ew çi dibêjin. Berpirsyarên ENKSê çi dibêjin? Tu muhawele bikî nizanim rê tune yan çima tu dûrî civînê dengê civînê jî nayê me tu bikaribî berpirsyarekî ENKSê jî li wê derê peyda bikî ka li ew çi dibêjin. Belê bi rastî Hewl bide muhawele bike nêzikî civînê bibe. Navbera me gelek de ne û em bihawlê muhawele bikin em bigihên yekê ji wan. Ez dixwazim li wê dekê Te got yanî nakokiyên yanî navbera Encûmena Niştimanî Kurdî wek te got. Û PYD de çiqasî te'del li we dike? Xwedê Sûrî bi we kehf yanî îro. Sûrî bi we şikeft ji va yanî eşbah ketine Sûrî de îro. Em dixwazin çareserîk bi lez were yanî. Ev milet ji vê tengayê derkeve. Em bi hêvînê mezin jî teban bi çavekê mezin re cûmetê min lê me'elesef ew hêviyê milet hemû jî hatin herfandin. Em hêvî dikin ku ev milet lev vegerê û tewafiqekê tiştekî bixê navbera xwe de qen ev milet hemû ji li malê xwe vegerê û em dengê xwe digihêne astekî bilind jî yê navdewletî jî ku li wed'ê me bimeyzênê û çareserîkê jî re bînê. Yanî yanî ana va koçkirina duyem dest pê kir. Xelk ja cardî koçî dikin berî xwe didin Ewropa. Bi nerîna we penaber cardî dibin. Bi nerîna we sedema vê koçkirinê çi ye? We ji wa re got meselen çima hûn çareserkirinê nabînin? Xwedê gelek gelek pirs hene di dilê me de ku em bêjin lê meelesef em nagihine wan her carekê hero tên yanî. Çilo hûn nagihine wan? Vanê li ber we ne. Serokê Encûmena Niştîmanî Kurdî tenê deh mitro di nav ve de ye. Çima hûn xwe nikarin xwe bigihînin? Em nikarin bigihînin lê kesên hene berpirs jî. Kerem bik. Kameraman kare xwe bigihîne me. Kerem bik. Kerem bik me re. Kerem bik. Dibêje em nikarin dengê xwe bigihînin ser. Tu karibi kameraman min re were? Kerem bik. Nizanim Dilbixwîn dengê min tê te em dixwazin yekser em biçin. Belê Dilbixwîn em ana bi rastixom em vê dikêne. Nizanim kameraman karibe bige cem min. Belê belê tu biaxife Dilxwaz biaxife çima tu sekinî. Ez dixwazim biaxivim bi rastî ana Serokê Encûmena Niştimanî Kurdî Birêz Brahîm Biro li gel min e. Ev camêrê hanê dibêje ez nikarim dengê xwe bigihînim. Min got te tenê deh mitro ne bera te û Serokê Encûmenê. Tu çi dixwazî Serokê? Mamoste em dixwazin we çi çareserî ji ber wed'ê me kiriya. Em îro penaber bûne, em îro hecirî Sûrî vale bû. Îro bi hezara xortên me şeniq dibin û xeniq dibin. We çi ji me re kir? Bes vê pirsê dikim. Bê guman heme pirs ev pirs bû. Pirsa her penaberekî me dibêje ka we çi ji me re kir? Em wek tevgera siyasî kurdî, wek Encumena Niştimanî Kurdî bi dehê salan me xebat kiribû ji bo miletê kurd. Lê ev şoreşa Sûrî piştî ku bû şoreşek çekdar, yan rola tevgera siyasî kurdî hinekî tê zeîf bû, lê aniha jî hêzek eskerî ya Encumena Niştimanî Kurdî di heye û em wek xeyrî xwe ji miletê Sûrî Em ê şirîkê Sûriya pêşerojê bin. Miletê Sûrî tev di ev karîset bi ser de hatiyê. Nabe miletê me jî tenê me wek tevgera siyasî gunehkar bike. Miletê Sûrî bi ser 25 melyon însan re nîvê wî penaber bûye. 300,000 însan li Sûriyê hatî kuştin. Bajarên tevayî hatine demirandin, xerakirin ji binî de. Wek çawa li Kobanê bû bi deha bajar di hundirê Sûrî de hatine tedmîrkirin, hatine xerakirin. Ê me wek Encumena Niştimanî Kurdî em soz didin em ê berdewam bin û heta em karibin em ê di hundir de xebat û kara xwe bikin. Em ê bimînin di hundirê Kurdistana Sûrî de. Ji ber derketin ji hundirê Kurdistanê xeterek mezin li ser miletê me çêdike. Em bi hêvîn in çi penaberekî me yî gi karibe vegere hundirê welat. Vegere ji ber gi tebîa demografî ya Kurdistana Sûrî tê guhertin, em bi hacet wene hûn vegerin li alî me jî bisekinin ji bo em jî karibin tiştekî ji we re bikin. Spas. Mamoste birêz, ana gelek pirs ji me hatin kirin, bi rastî dibêjin Encumena Niştîmanî Kurdî rola wê li Rojavayê Kurdistanê nemaye, bi rengekî praktîk, emelî nemaye û dibêjin û heta li li nav kampa jî ew nûnerê hanê nikarin xizmeta xelkên Rojavayê Kurdistanê bikin. Ji bo van pirsan tu çi dibêjî? Ji bo hundir em quwetek me ya eskerî tune ji ber wilo tê dîtin rola me zeîf e. Lê em di nav miletê xwe de ne, ew rola me yî siyasî û cemahîrê me û xelkê me hene û dizanin muanatê me. Em muana waqiekî xerab dikin, yanî çi ji şerê gil ser herêmên kurdî dibe, ji alî DAIŞ de, çi hebûna rejîm be, çi ew mumaresatê gi îdare bi heqê miletê me dike, îdara heyî a kantona A ku xwe kirine nûnerê vî miletî, em tevî wan zehmetiya tev da karekî baş ji bo miletê xwe dikin, em berxwedanek mezin dikin, yanî em bûne simbolek ji mana miletê xwe re di hundir de. Ji bo kêmaniyê ji bo kêmaniya di nav kampa de, yanî îhtîrama qewanînê herêmê tên girtin, mumesiliya me li vê dekê kari guhdar bike û bi rengekî qanûnî wan daxwaza neqil bike. Ji bo derbasbûna pêşmerga yanî me bi her kesî re û bi taybet bi cenabê serok re, bi hin quwê duwelî re me ji bo pêşmerga axaftin kirine. Pêşmerge hêzek amadekar e gi kare derbasî Kurdistana Sûrî bibe. Em bendî hinik tefahumat in. Aliyê din qebûl nake. Qebûltiya. Qebûl dike şirîkatiya her kesekî yê ku ne Kurd bijî, tenê mesela pêşmerga gihêzek mudere bin û karin kar bikin nayê qebûlkirin, xelkê ji ser tawlê xwendinê û hundirê camîata bi zorê dibe eskeriyê, ew karekî xerab e, ne musteqbelekî baş ji bo Kurdistana Sûrî, em ê bimînin berdewam bikin ge ev pêşmerge ê ku bi qenaetê xwe û bahweriyê xwe û di şerên gelekî mezin de û bi şahdebûna Serok Berzanî bi xwe gi got di şerên gelekî mezin di van pêşmerga şer kirinê wê ew ê derbas bin û ew ê karibin alîkar bin bi hêza li ser erdê re. Spas. Belê dil bixwîn wek te dît bi rastî jimar.